پشتی کو لیرەیە سووری گەیشتە نزمترین ئاستێن نرخên xwe di beramberî dolarê Amerîkî de di dîroka Sûriyê de bandoreke nerînî mezin û berçav li ser rewşa aborî li Sûriyê giştî û di navda Rojavayê Kurdistanê kir. Êdî egeriya rûxandina aboriya Sûriyê tê çavarêkirin. Serokê rejima Sûriyê jî çend biryar di vê derbarê de derxistin gefa sizadanê li her kesê ku lêreya Sûrî bikar neyînê dikirîn û firotinê û proseyên danûstandina bazirganî de dixwe. Beşar el-Esed serokê rejima Sûriyê roja şemiyê 18 Çilaya 2020 biryareka nû ji bo tundkirina sizayan li ser her kesê danpêdanê û kirînfirotinê bi pareyên ji bilî lêreya Sûrî bike derxist. Biryara Esed ya nû hejmara sê ji maddeya yekê li xwe digire ku maddeya duwem ya yasabiryara hejmara 54 ji sala 2013 diguhere û wisa çêdibe. Her kesê biryara maddeya yekê bin pê dike bikarên giran û demeke nekimî 7 salan sizayeke darayî wekû pareyên hatî bikar anîn yan kelûpel ducarî tê sizadan. Dadgeh wan pareyan desteser dike dibe ser bi Banka Sûriya ya Navendî ve. Maddeya duduwan serbestberdana bikefalet û pareyan di van tometan de bi tu awayî nabe. Sêyem, hukmê yasabiryara 55 ya sala 2011 dê li ser tawanên di yasabiryara hejmara 54 ji sala 2013 de hatî were cîbcîkirin. Maddeya çaran jî ev biryar di rojnameya fermiya rejimê de tê belavkirin. Piştî wan biryaran Beşar el-Esed serokê rejimê biryareke din ji bo tundkirina sizayan li ser kesên nûçeyên bandorê lê nerxê kirîn û firotina lêreya Sûrî yan jî nûçeyên nerast belav bike di vê derbarê de derxist. Li gorî biryara Esed çi kesê derbarê buhabûna dolar ketina lêreya Sûrî belav kirbe yan gotibe yan dubara belav kirbe û nûçe nerast be diçe alavên ragihandinê jê gotin, nivîsandin, şêwekarî, wêne, film û di vê derbarê de ku di xalên 2 û 3 yên maddeya 208 jê zagona sizayên destûra rejima Sûriyê yan jî diriya înternetê de bi armanca ketina lêreyê û pareyên Sûrî yan nerxê xerçkirina wan ya destnîşangirî bi fermî dê bi tundî were sizadan. Li gorî sizaya hatî destnîşankirin ji aliyê Esed ve dê her kesê rastî sizayê were bi awayekî demkî weregertin û ji 1 milyon ta 5 milyon lêreya Sûrî siza bide wate ji 880 ta 4400 dolar ku di beramber de beriya niha heman tomet û siza zindankirina ji 6 mehan te bi 3 salan bû jê 205 ta bi 1000 lêreya Sûrî sizaya wê bû. Her wiha di biryara Esed ya nû de nabe ew siza li ser tu kesî were sivikkirin û li gor biryara Esed nabe tawanbar di hemî demên lêkolîn û dadgehkirinê de jî bi tu awayî were serbestberdan ta ku sizayên xwe cî bi bike. Girêdayî heman babetê Wezareta Navxweyî ya rejima Sûriyê di 16 mehê de hişyarî ji bikaranîna pereyên biyanî di danûstandinên bazirganî de li Sûriyê da û got ku divê tenê lêreya Sûrî were bikaranîn û gefa dîvçîn û gefa dîvçûn û sizadanê li alî û kesên nepabend xwar. Her wiha Wezareta Navxweyî ya rejimê bang li Sûriyan kirbû pabendiyê bi biryara 54 ya sala 2013 cîbcîkirina wê ku danpêdanê ji bilî lêreya Sûrî di proseyên kirîn û firoştinê û danûstandinên bazirganiyên dukan û kompaniyan de bikin. Piştî demeke Kurd ji derxistina biryara Esed serokatiya Encûmena Wezîrên Rejima Sûriyê civiya û cîbcîkirina biryarên Esed di heman dema derketinê de ku navê biryara 3 û 4 lêkirine ragihand û got ku ew ê wan sizayan li ser her kesê danpêdanê û kirîn û firotinê bi pareyên ji bilî lêreya Sûrî bike yan jî zirarê bigihînê de tund bikin. Hişyariya rejima Sûriyê û her du biryarên Esed di demekê de tên ku lêreya Sûrî gihîştiye nizmtirîn astên nerxên xwe di dîroka Sûriyê de li beramberî dolarê Amerîkî. Tevdî ku di 24 jimêrên borî de nizimbûna lêreyê rawestiyaye hindekî vegeriyaye lê pisporên aborî tekez dikin ku bi derxistina wan biryaran bi tenê û bi bê proje û planeke guncaw çareseriyeke rastaqîn ji krîza Sûriyê re ti sûda wan biryaran dê nebe ta demeke nedirêj aboriya Sûriyê berev rûxandinê ve dê biçe. Alî Omar.